Bilirvanê gundê Pimişk part yek. Vaye ku îşev dibare baran, min jî divetim ji bo wê zaran. Çîrokeke ez bi terzek cuda zelal bixwînim heta ku qeda. Li Almanyayê bi nav Hamelin hebû gundekî xweştir û Berlin. Ev gundê bi şen her wekî heşet di ava kiribûn nik çemek bi şet. Li nav sorgul û kulîlkên bi reng bilbilan dixwend wisa bi aheng. Yê carekê lê bikira seyran dibû aşiq û dildar û heyran. Serkan û aram ji beliyan dûr. Gel li dijiya dayim bi huzur. Piştî ku dewrek di di ser borî wek wekî her tiştê gund jî guherî. Hetanî beşeke din bimînin xêr xweşiyê de.